Gelek kes hatin li Rojava, tevlî şoreş bûn, tevlî vî berxwedanê bûn. Sebebên cuda cudayê ekî çi heye. Ama piranî esas çi ye? Yanî mesele vîjdan, mesele ê ku tiştek nayê kabûlkirin di vî cihane de. Mesela însan dîtine êrîş ser gelê Şengal çêbû, ser Kobanî çêbû, vî şoreş hat êrîş kirin. Dihîşt ku mesela gelek însan ji welatên cuda cuda hatine vir. Xwestin yanî mesela li vir tevlî şer dijî DAIŞ dibin û hatine ê ku dixwazin mesela xwestine vî şorişî nas bikin û diparêzin. Niha mesela ev gelek tiştek giring e. Yanî ev gelek ev tiştek gelek giring e. Ji ber ku di vir de çi heye em dibînin yanî mesela ev cîhan di alozî de ye. Mesela sistem ku em îro jiyan dikin, em îro tê de mezin dibin bersîv nade yanî bersîv nade aksi wî yanî însan tevlî hev dike. Tevlî hev dike di aliyê ahlak de, tevlî hev dike armanca jiyanê çi ye, tevlî hev dike tu çawa dikare mesela di vî jiyan de yanî wisa jiyanekî xweş ava dike. Tabî mesela di vî cîhanê de hemen deme de ew sistemên kapîtalîst, sistemê baviksalar ji te re wisa bersîvên cuda cuda bide. Ser vî esas mesela gelek jî çûn mesela tevlî DAIŞ bûn. Mesela gelek cîwanên Ewropa tevlî DAIŞ bûn. Yanî mirov wisa şaş dimîne. Ma çi eleqası DAIŞ û mesela lêgirîna jiyanê heye. A mesela ev jî çi xuya dike, nîşanî dike yanî mesela ev heye yanî wisa çi rast e çi ne rast e ne zelal e. Ne zelal e û însan gelek caran di hîndirê xwe de wisa bê çare dimîne, vala dimîne. Dixwazin yanî tiştek bikin, tiştek rast bikin. Tevlî, tabî yanî tevlîbûna DAIŞ ne tiştekî rast e. Ama yanî gerek em ê vî alî jî kêmekî binixînin. Ne ku mesela aynı kes jî hatiban vir, mesela aynı mesela tişta na. Ji ber ku mesela DAIŞ çi kir? Zelal bû. İnsan ser jê kirin, jin tecawîz kirin, zarok kuştine, malbata giştî kuştine, katlîam wisa xirab çêkirin. Yanî di vir de ne vîjdan heye ne ahlak heye. Însan ku hatine vir aksi vî yanî. Dibînin di vî cîhanê tiştek xirab heye, dixwazin tiştek bikin. Belkî gelek zanibûn ser şoreş nîn bû ama dîtine mesela gelekî bin êrişekî dî. Şoreşekî bin êrişekî. Cîkî ê ku di vir de dibînin jin şer dike, bexwe dide dijî hêzekî wek DAIŞ şer dikin. Dixwazin tevlî vî mesela bexwedane dibin. Ser vî esas gelek kes hatine. Yanî wek gavekî ji bo em tiştekî rast bikin, wek gavekî bi zanibûn jî em dixwazin vî cîhanê jî biguherin. Û vî mesela bingehekî li vir jî dîtine. Ji bo navê gelek kes hatine vir, tevlî bûn jî. Yanî vî bexwedane, vî şoreşe. Yanî mesela gelek jin ji derve jî hatine vir û tevlî vî tekoşîn bûn, tevlî vî şoreş bûn. Mesela heval jinê ku li vir şehîd ketine. Hevala Toprak Çerkes, hevala Destan Türk, heval Ivana Hoffman, yanî hevala Avaşîn bi xwe ji Elmanya koka xwe ama Afrîkî. Hevala Hêlîn Brîtanyayê, hevala Lêgirîn Arjentîn, hevala Ceren Türk. Yanî mirov dikare hîna zêdetir nav bîne. Giring e li vir de em çi dibînin? Yek, cin, di do jî ji gelek welatên cuda hatine. Niha bifikire tu ji Arjentînya jiyan dike. Tu ta ji Arjentînya xwe bigînî vir. Îngîltere, tu vedere jiyan dike tu xwe bigînî vir. Çerkes, Türk, tamam belkî nêzî ama dîsa jî çawa? Yanî mirov wisa seranser min zê dike dibêje tamam heremekî Kurd in. Şerekî erê mesela ji bo jiyan dikin ama yanî mesela derve vî belkî gelek kes mane nadin belkî. Ama bi taybet jin. Ji welatin cuda cuda hatin vir tevlî vî tekoşînê bûn. Hazir e ji bo ê her tişt didin. Ne di aliyê mesela şehîd ketine. Di aliyê tevlîbûna jiyane de, di aliyê mesela tevlîbûna vî şorişe de, di aliyê mesela tevlîbûnê mesela naskirina rastiya xwe û rastiya jin de mesela dîtine li vir bersîvekî heye. Yanî li vir bersîvekî heye, jiyanekî heye, têkoşînekî heye ê ku ew wek jin dikarin di vir de ciyê xwe bigirin, dikarin ne tenê ji bo xwe wek jin ama ji bo jinên di giştî cîhanê de ne tenê mesela ser Rojava, ne tenê Rojhilata Navîn yanî ser ji bo giştî cîhanê şer bikin û rastiya jin biguherin. Yanî niha avakirina tabûra enternasyonalîstan bi xwe giring e. Mesela çawa mesela xirîstiyanî li vir bi rêxistin dikin, çawa ermenî li vir bi xwe rêxistin dikin, çawa mesela yanî mesela ê arab mesela xwe bi rêxistin dikin, mesela ê enternasyonalîstan ê ku ji derve hatine yanî her tişt yanî çi aslında wek wek seknikî yanî tu hêbûna xwe nîşanî dike. Tu dide em jî di nav de ne. Em jî dijî jiyanekî reş û spî, em jî dijî fikrikekî DAIŞ an jî mesela em jî dijî mesela êjişin dagirkerê mesela Türkan re Türkan e. Em jî dijî sistemekî ê ku dixwaze insan yanî ji koka xwe dexe. Yanî mesela tabûra enternasyonalîstan girîng e ku wek cepheyekî antîfaşîst, wek cepheyekî dijî faşîzm, dijî mesela hêza tecavûzkaran mesela di vî şorişê de mesela ciyê xwe digire, ser vî esasî hat avakirin û di nav gelek mesela hamleyên cuda cuda ciyê xwe girtine û mesela rola xwe lîstine. Şehîd hene, berxwedan, berxwedanekî mezin jî heye. Ji gelek welatin hatine tevlîbûyîne. Yanî di her derê de, di giştî cîhane de yek yanî jin gerek rastiya xwe nas bike. Rastiya xwe di hîndirê sistemekî desthilatdar de, di malbatekî desthilatdar de, di hezkirinekî desthilatdar de û rastiya xwe de mesela wek hêbûna xwe, hêza xwe çi ye û giringiya mesela vî guhertine jî çi ye. Hevdû re bi rexistin kirin, hevdû re manedayîn, hevdû re bi hêz kirin û hez kirin jî esas e ji bo em dikarin vî cîhanê baviksalar, vî cîhanê bi êş, bi şîdet, bi tecavûz em dikarin biguherin. Û ev ne meseleyekî tene ê jinên mesela ê Latîn Amerîka, tene ê jinên ê Amerîka, ê Asyayê, ê Rojhilata Navîn, ê Rojava, ê Ewropayê, ê ku dere bi bila ku dere be. Em bi hevdu re gerek mesela xwe berexistin dikin. Em hevdu re hêz bidin. Em azadiya jin esas bigirin. Bê me ne kar e. Gerek em vî baş zanibin. Bê me ne kar e û em gerek ser vî esas jî xwe birexistin bikin. Ser esasê xwe parastin. Xwe birexistin bikin, xwe perwerde dikin, xwe mesela nas bikin, xwe biparêzin.